تینا dilê min li deşta Mûşê porê min reş bû. Lêvên min bi ken dil gulageş bû. Li binê siya bav li ber çoka dê çavên hingivî dêmên esmerî. Wek berxê virnî bê koz bê derî. Teriqîm ji gur petiyam ji gerî. Ez bûm penaber li tixûban yekser. Li dû xwe min hişt yara kezî zer. Temen derbas bû porê min gewr bû. Demsal li dû hev ji salan diçû. Ava muradê û ne jî şerefdîn êdî sar nake. Tîna dilê min.